Ev dîmenên malbatên DAIŞ'ê yên jinên beyanî ne. Di van dîmenan de tê diyarkirin ku malbatên DAIŞ'ê yên ku hêzên ewlekariya hundirîn di beşê pêncan de ji saetên sibehê de operasyonek paqijkirinê dane destpêkirin lê jinên DAIŞ'ê ne yên biyanî ne bi keviran li hêzên ewlekariya hundirîn didin her wiha hêzên operasyonê di kevira didin. Ev jinên biyanî ne bi keviran li hêzên ewlekariya hundirîn didin. هات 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 هات.